Elî, wekî dayika wî, wekî xwişkê wî ku barê me girantir kir. Her wiha ji xwe di vî milî de malbat ev zêdetirî 10 sal li ser xeta şehîda qutkirin û navber nexistinê de li ser vê xetê dewam dikin û bi şehadeta heval Elî barekî girantir kete ser milê malbatê de. Di merasîmê heval Elî de Belê temaşevanên hêja dem baş silav û rêz bi wan ha bi sedan şêniyên kantora Cizîrê ji bûna oxirkirina sê şehîdên azadiyê bi taybetî welatiyekî Bakur û Rojhilatê Sûrê ku di encama êrîşên vê dawiyê yên dewleta Tirk a dagirker de şehîd bûbû û du fermandarên din yên erka xweparastinê yên hêzên Sûriya Demokratîk di dema ku erka xwe pêk danîn gihiştin asta şehadetê îro bi hezaran şênî û welatiyên Kantona Cizîrê ji bo dilsoziya bi şehîdan re û ji bo oxirkirina her sê şehîdan û her sê cangoriyên azadiyê niha li vê derê li goristana Şehîd Delîl Saroxan ya li bajarê Qamişlo amade bûne. Girseya gel cenazeyê şehîdan ji pêşiya morga şehîdan wergirtin û bi karwanekî girseyî bere bi goristana Şehîd Delîl Saroxan ve oxirkirin. Anha li ser navê Meclîsa Malbatên Şehîdan axaftin tê kirin. Em beşekî ji axaftina wan guhdar bikin. حتى استشهد وروى بدمه آخر قطرة لتراب هذا الوطن. الشهيد فارس إنسان مدني. Ana axaftin bi zimanê erebî tê kirin bi taybetî behsa rol û fedekariya şehîdan ya di parastina sîstem û pergala rêveberiya xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê de tê kirin bi taybetî Di van demên dawiyê de ji 23 kanûna sala derbasbûyî ve dewleta Tirk a dagirker bi awayekî dijwar hem bi rêya bejahî û hem jî bi rêya ezmanî êrişî binesaziya herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike. Ji xwe di encama wan êrişên dewleta Tirk a dagirker de 10 welatiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê şehîd bûn. Bi taybetî li dijî çapxaneya Sîmaf ku weke navendeke rewşenbîriyê dihate naskirin û binavkirin, dewleta Tirk a dagirker li wê derê komkujiyeke hovane pêk anî û di encamê de Heft xebatkarên çapxaneya Sîmav şehîd bûn, ji bilî wê yekê jî du welatiyên din li navçeya Tirbêspiyê dema ku li ser karê xwe ya rojane bûn şehîd bûn û di heman demê de sînemegerê Kurd Pîroz Sine ku xelkê Sine ya Rojhilatê Kurdistanê bû ew jî di encama êrîşên dewleta Tirk a dagirker de şehîd ket û ji xwe îro jî li seranserî kantona Cizîrê welatiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bûna dilsoziya bi şehîdan re, ji bûna wefedariya bi şehîdan re û ji bûna teqezkirina li ser wê yekê ku ew ê rêya şehîdan bidomînin, ew ê armancê wan bi jiyanî bikin waye îro li vê derê bi sedan, bi hezaran ji pêkhateyên kantona Cizîrê Kurd, Ereb, Suryan, Ermen û her wekî din tevahî pêkhateyên ku li ser vê erdnîgariyê dijîn ji bo dilsoziya bi şehîdan re berê xwe dane goristana Şehîd Delîl Saroxan a niha di van kêliyan de Merasîma sê cangoriyên azadiyê bi rê ve diçe, bi taybetî welatiyekî ku di encama bombebaranên vê dawiyê yên dewleta Tirk a dagirker de şehîd bû, di heman demê de du fermandar, bi taybetî fermandarekî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û fermandarekî erka xwe parastinê, wan jî dema ku erka xwe pêk dianî di dem û cihên cuda de şehîd bûn. Anha jî li vê derê li goristana Şehîd Delîl Saroxan Merasîma oxirkirina her sê cangoriyên azadiyê bi rê ve diçe. Li vê derê li goristana Şehîd Delîl Saroxan bi taybetî teqezî li ser wê yekê tê kirin ku ew ê destkeftiyên şehîdan biparêzin. Çiqas dewleta Tirk a dagirker êriş bike, çiqas bi dijwarî êriş bike ew ê dîsa li dora destkeftiyên şehîdan bicivin û li dora statûya rêveberiya xweser kom bibin. Aniha jî axaftin li ser navê Meclîsa Malbatên Şehîdan tê kirin. Em beşekî li axaftina wan dîsa guhdar bikin. يعدون أيامهم لأن الإنسان لا يشعر بكرامته لا يشعر بحريته لا يشعر بإرادته إلا عندما يكون على أرض وطنه. شعوبنا بدأت تتفهم لهذه الثقافة. لنرفع راية الشهداء عاليا ونتحد كردا وعربا وسريان وباقي المكونات التي تعيش معنا على هذه الأرض حتى نبني وطننا. هذه كانت أهداف التي استشهد من أجلها علي وعمار وفارس وكل شهدائنا. يجب أن نعاهد الشهداء في كل مراسيم في كل استذكار بأننا على خطاكم سائرون حتى نبني هذا الوطن للجميع. بدأ الجميع يتفهم Belê temaşevanên hêja ji xwe anha jî axaftin tê kirin bi taybetî behs û yan jî qale rola fedakariya şehîdan ya di nava şoreşa Nûzêtî me de tê kirin. Em ê li vê derê hewl bidin nêrînên zêdetir werbigirin, nêrîna we werbigirin. Li hemberî van êrişên dewleta Tirk a dagirker, dewleta Tirk a dagirker bi van êrişên xwe bi taybetî bi hedefgirtina binesaziya herêmê, navendê rewşenbîriyê weke çapxaneyê Simav dewleta Tirk a dagirker dixwaze çi ji gelê herêmê re bibêje? Li hemberî wê yekê gelê herêmê berxwedanî û têkoşînekî çawa raber dike? Rastî di bîranîna va şehîdê me ê Rojava de giştî em bejna xwe li hemberî malbatê şehîda û şehîda ditewênin. Rastî ev êrîşên dewleta Tirk ji destpêka şoreşa Rojava de a Bakurê Sûrî de yanî êrîşnê dijî însan in, êrîşên dijî aramiyê ne, êrîşên dijî azadiyê ne. Dixwazin azadî û aramiya herêmê xera bikin. Dixwazin miletê miletê herêmê koçber bikin. Fe ji vê yekê jî encex em karibin bi xwedî derkevin li xeta şehîda heta em karibin vê proja xerab a dewleta Tirk em xera bikin. Fe ji vê yekê jî em dibînin dewleta Tirk ne hêzên eskerî tenê hedef digire, her hemwelatîkî ser xaka Rojava hedefeke ji dewleta Tirk re. Em jî weke miletê Bakurê Sûrî giştî em jî dibêjine dewleta Tirk êrîşa te çi qasî giran bibê wil qasî girêdana me bi axa me re wê xurt bibê. Ve ji vê yekê jî encex em bi xeta şehîda, bi xeta Rêber Apo em karibin hemberî vê vê hovîtiya dewleta Tirk derkevin ji ber çika me esasî berxwedan e. Roja ewil wextê şervanên azadiyê di zindana Amedê de gotin berxwedan jiyan e xetek ji me neqişandin ew xeta serketinê em jî hazir in dest xeta serketinê biqerin. Gelekî spas heman demê de em nêrînê parêzeran jî werbigirin. Bi taybetî ev hedefgirtina binesaziya herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê, cihên sivîlan, jêrxaneya herêmê, Çavkaniyên jiyanê yên ku zêdetirî 5 milyon welatiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li ser dijîn, ev yek di aliyê hiqûqî de çawa tê nirxandin? Ev dibin sûcê dijî mirovahiyê li gor pîvanê zagonê navdewletî bi taybet li gor xala hefta sîstema Roma ya ku hat ji Netewê Yekbûyî derket biryara wê derket hevdehê têrmehê de. Sala 1998 ev sûcê tê binavkirin dijî mirovahiyê giştî ne hema dijî Kurda tenê dijî mirovahiyê giştî sûcê ev sûcê niha em dibêjin sûcê dijî mirovahiyê gelekî giran e zereriya wê gelek e. Û bi salan tune jî nabê. 100 sal ser herê, 200 sal herê ser va sûcara ev sûc bi nakeve bin bandora demê de. Yanî her wer dimênê hişyar wê em jî weke parêzer ji xwe em şopdar in, em karek tê kirin saziyê me de belgekirina va sûca. Em bi hêvîne demek nêzîk ne dûr serkêşê dewleta Tirkî ya faşist, Demek nêzîk ne dûr bêne darizandin. Dar bara di mihraba dadmendiya navdewletî giştî de ne hema li Lahî tenê de dadgeha dî jî dadmendiya dadmendiya navdewletî jî heye ew jî wek dewlet bê sûcdarkirin. Ew jî hatiye sala 1950 hatiye mirova heye ev jî yanî ji waye biparêzin bişopênin va sûcê giran. Kar dikin. Kargi cihê kare yanî niha em bên ser çapxana Sîmav yanî ev didê xuyakirin dewleta Tirk dewletekî şofînî ye ev jî sûcekî giran e ev dibê beşek ji beşê sûcê giran yê ku tê binavkirin yê yanî feslul unsurî de ev na tê binavkirin ev na jî gelekî giran e û gelekî xeteriya vî sûcî heye ser asta cîhanê li gor pîvanên zagon navtî xetera wê gelekî heye ew çi soqaz dike zimanê kurdî. Ji bo ew çapxane Ew stasyona elektrîkê Peymana Neteweyê Jin em ê Tînê najî me de bê gawir bi çi awayî ye. Lê Şanê munafiqa najî me. İsrail bahrê Demokratî. ومن الناس القول في الحياة الدنيا وهو ألد الخصام الأرض. Bi taybetî eger dagirker werbigirin, dewleta Tirk a dagirker ev demek dîsa bi dijwarî êrîşê bine ser herêma Bakur. Mafê xwe û heqê xwe dikin. Lê bi hemû hêzê xwe nî leşkerî û ji xwe tiştekî Rojhilata Navîn bi Tirkiye dixwaze şoreşa Rojava têk bibe, şoreşê perçe û taran û wêran bike.